Ama duruma Tirkî li ber çava ye. Yanî dolar, zêr bahane ye. Ev firsetçilik çêbûye. Kî ji xwe çi dike dike û ê ser serê me jî zaten ew ji xwe ew jî ne kêmî wan e. Yanî dolar rabû tu lê dinere zeyt zeyta gul do hêvarî li dikanê vê zibê rabûyî ser xwe. Hîva dolar deket û zêr deket car dê heynî tas û eynî emam. Milet birçî ye, milet feqîr e û bi xwedê milet bêxwedî ma yana. Yanî ana ji qeysî ku milet ketî ta mala xwe neketî ta nexweşiyê. Çunkî nexweşî ne di bara însana de yî. Maska ber devê me jî ji tirsa re ye. Yanî ji ber ji bo cezê ji ber ku tunebûn çêbûye. Û em dixwazin ê ku ser serê me yî ê ku dibê derdikevin şexilê ew îro karî vê dawê safî bikin. Yanî milet birçî yê, mewzî xwe zeyt bê, birinc bê ya vanê ku lazim in. Bala ser bisekinin. Xwedê ku dolar bibe belaş û zêr bibe belaş ev birçîbûn xelas nabe. Çunkî kes ser nasekine. Li ser nasekine. Û ê ku wilo dikî jî Xwedê Xwedê heqê me ji wan nehêle. Yanî zengîn zengîn bû feqîr ji birçîna mir. A mesela ew yanî ka Xwedê bi yardimciyê me be. Yanî ana em gazna me em dê înşellah ma Xwedê. Got Xwedê li halê me binere Xwedê wê çêbû. Lê nere ez qurbana Xwedê bim ka wê çiro çêbû cam zanin. Dolar wana daketî ema fiyetê tişta her her çi bihanê markêta dera fiyet hîn daneketî fiyet hîn wek xwe yî. Em dixwazin yanî dewlet derkeve ser dikana ser markêta gişa bigere fiyet olaraq sabît bikin hebkî daxînin fiyetê wana hîn ê kevn e ê gava dolar rabûbû aynen vî şiklî. Diçûn me îhtaciya xwe çîka xwe 50 milyonî 60 milyonî me îşê xwe dimeşand. Ê niha em bi sedî û 150 û 200 jî em çîk dikin. Yanî fiyet pir zêde kirî ha.